2026 çawa derbas dibe? Wela qel ne baş bû. Ne Çima? baş derbas nebû. Millet herke gil ketî krîzê, geçim zor bûyî, huzur nemayî, tifaqî nemayî, saygı nema, sevgî nema. Ka zamanê berê çi xwe Kes gula nastîne ne? Ya distîne ne wek berê yani zevk nemayî zevk. Tabii. Ê çima wisa bûye? Ya çima wisa bûyî? Ê wexta huzur tune bi boş yani. Keyfxweşî tune bi. Tune. Abi gijî û zanî kî war kirî. Kî wer kiriye? Ê serok war dike, ê başkan war dike. Zam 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 heya ku ê wexta zam çê dibi malê tiştekî dixwazi ya ew şexsa nika lêbîne jê çawa çê dibi huzursiziyê çê dibi. E bela viya be yani. Çawa derbas bibe hîç bas derbas nabe. Durum naxweş e, pere tune, made tune, heme tişt tu wê dibînî milet çi madûr e, çi halê de ye. Belege ya tirim nake, belege hiç xizmetê nake, rê rê me ya aliyê Tirk a, rê giş berbat in. Mere derim, mere nexwe mere pilê erebî ke erebe erebî baz bûye, ez re bêjim durum naxweş e, durum berbatî ye, way tu dibînî çawa ye. Milet yanî îsa te yî qîmeta pira nemaye, deger nemaye, tişkî tişt nemaye mere oh tu milet dî milet çawa derim, milet xwe re feqîr dê bira mayvan û sibe bê. Bes spas dikim. Ê ji sedeman çi wisa bûye? Ya çi bûye tu wana çi bûye? 2026 2026 ku gav bête avêtinê hila siyasî de wê baş derbas be ez wisa lê mêze dikim. Gavek tiştek tune çima tune? Tune işte mesele jî ew e. Ê salê çawa xweş be? Ji bo me sala 2026 ku xweş derbas be hêla siyasî de pirsgirêka Kurd gav avêtin e. Başka ez tiştekî din nikarim bêjim. Yanî konferansa demokratîk elbette gerekê her kes tevlî wê konferansê be, fikrê her kesê were standin. Taybet gelo dewlet bi xwe, rayedarên dewletê an dewlet bi xwe çawa li wê konferansê mêze dike û dawiya wê çawa cidiyeta di ferqa cidiyeta konferansê de bin an na? Erê. Spas dikim. Spas xweş. Walla 2026 xirab derbas bû. Yani hem ji bo ekonomiya Tirkiye û ji bo Çîkê jî pir xirab bû. Walla hê awa kîno bi qe ne baş bûyê berdê berdê. Duruma Tirkiye ne baş e. Çima wisa bûye? Ê walla hê îşi karek tune. Heyana deprem bela depremê de milet ji xwe re dixebitî va toqî moqî çi meselesî hebû ji xwe re dixebitî û ya jî her çêbûye. Ana gelek hevalê me hene giş way îş dikin ödeme sifir e. Ödenek nabin. Ha wala wa her se îş bisekini se heyat disekini. Reza, bi rezaletî û şerefsî û bi her tiştî. Çima? Çu çi hebiye? Hemû direw, hemû başka tiştî hebiye? Kê derewa dikin? Giş direwa dikin. Ew ku em qala wan dike ew ji wan pirtir direwa dikin. Çima derewa dikin? Direwa dikin, direw xêj direwa tişkî heye. Bêje tişkî heye ez ê fam bikim. Ê Ê ji bo baş bibe. Walla vî bedenê birê de here başî tune. Ha vî bedenê birê de here tîna dikî îna nabe. Başî çê nabe. Çikî beynê me heta ewa be başî çê nabe. Heta tu bêjî tişkî ji ma layîq nabînî ji xwe re, ji xwe re tişkî layîq nebînî her kesê re tişt hebe. Mîsal tişkî ji te bêjim. Te made got ji te bêjim. Tûlay Xetîboglû derdikeve dibê ji Filîstîn re Orta Doğu da dewletkî serbixwe çênebe, dibê Orta Doğu da demokratî tune. Tamam Filîstîn însan heqê wan heye normal e. Ama ji wê de çi dibêje? Tu bêje ez ew bêjim. Ji wê de çi dibêje? Tişqî layîqê ku oyê vî xelqê çiye li wê nabîne. Ê mezinê me ew be, halê me ev be, hadê bi xatirê be. Ser çawa. Xweş derbas nebû. Em çiqas derin em gerî tên. Tişt bi waye, zem bi waye. Û wer eslî em ê xwe oya xwe didin Erdogan zî ew zî me mêze nake. Em Çima te mêze nake? Ya xwe her kesî serbest berda ya. Dî kîm ne yapî ne yapsın dî bi zelîlendirmî. Ê tu çima oya xwe didî raya xwe didî? Ê kam çon em ehmaq in. Kewate. Buna tarza kes oy nadê. Kes oy nadê kî yûnê birê zî poşman e. Ê ne baş derbas bû. Çima ne baş? Her tişt zem û zem û zem û zem malikên milet xira kirin. Ê çima her tiştê wisa zêde dikin? Ê de ka bêje çima zêde dikin? Zêde dikin maaşê wan hindik e. Ew bi trilyona distîn li vê dinê milet parsê xistine. Ne wisa. He? 300 Qurmayê wîna wî 300 qurmayê bi çi derdikeve? He? Min got bêje 300 heb qurmayê Erdogan e. Perê wan qurmaya ji ku derdikeve? Perê perê qurmaya mermet mecbûr ji milet de derxîne. Malekê mala milet. Ji vergiya digire ne wisa? Erê ki ji vergiya digire ki ji feqîr û fuqara digire. Çebiye 20 milyon feqîrî ker ronîka cîkî ronîka. Ê tu çi dibêjî ji vê derê jê re çi dibêjî? Ez jê re dibêjim ez raya xwe nadimê û min min di heyata xwe zî nedaye û ez nadimê jî. Spas dikim apa. Sağ ol mala te ava. Ez jî spas dikim mala we jî ava. Ser çava re. Wele ne baş derbas bû. Çima? Em li vê re gişt di seyyar saticin û misircin û şikayet kirin û me rakirin. Em ana nizanin em çeki. Em digerin nagerin em jî jî nabîne. Em vala ne, em çerk e. Çima wisa kirin? Şikayet kirine dê şikayet e. Ji derve tê li vê re digere zora wa dere me şikayet dike. Em jî li vê re nan dixwe. Belkî li vê re 5 hew 100 hew merî gedê xwe dixwîne ew dike li mala xwe mêze dike. Îro tu mala xwe re nan nabî. Dest wada tişkî tune tune. Wexta şikayet bi Wana jî mecbûr e ha. Em îro ez îro çûm şerediyana mezin ji min re dê kê şikayeta tê. Bo şikayetê em rakirine. Ka va cadene kî ew dike. Tamam cîkî bide me em bikeve bi her vêrê ji xwe bifiroşe cihê qerebalixê. Me dê kê me re cihê bazarê da me li kêrê li Tenkokentê li Qaraçalê hinda ter Eloy. Li wêrê ka îş diwe? Li wêrê kî heye? Kes tune. Em bê çi? Em benda wan e. İnşallah bira serbest bike. Em benda wan e, em çerke. Öyle. İnşallah serbest bike. Em heftekî li mal im. Îro heftekî li mal im. Nizanim çerke ma rûna derim wêrê, derim wêrê. Ji xwe digerim. Sebra te nayê. Nayê wele sebra min nayê. Hemta xwe artık betilim ha. Ez ne şoğulim betilim. Neyse. Wele ne şoğulim betilim. İnşallah serbest bikin. İnşallah. Spas dikim. Va tişkî dixwazim. Malî ava. Afê Salih tê çi ji me re bêjî îro? Îro ez ez viya bibêjim. Sal bûye 26 dinyayê 1026. Îro dinya ê me her ro dibên em derin hîvê. Îro jî her ro di nav hev de her însanê me her çeşît çeşît partî ne ırk, ırksal arası ne eşitlik demokrasi hakiki daye ne partiler arası ne hukuk ne adalet ne insanlık mayı di Türkiye'de. Bira nabêna Kurda û Tirka vebe ev barış süreci biqede bira ew ew Xwedê Teala ew Rebbil Alemin ew ew petrolak ew gazak ew ewak dayî Kurda di binê erdê de ye. Bira derê wê kaniyê vebe ew kaniyê Tirk jî wê avê bixwin wî nîmetê Xwedê bixwin, Kurmanc jî bixwin, Ereb jî bixwin, însanê dinyayê gişk bixwin. Bes îre Kurda ku dişmanî dibînin her kes. Yekî fena qoç, yekî fena qoç. Saya me îşçiyê Kurman da emektarê Kurmanca, exlaqê Kurmanca de hêmî hat wê seviyê zengîn bû. Ji ma wî di hewa re li jîr we re barî. Saya me da min nibû. Xizmetê însanê me nibû. Emegê însanê me nibû. Radibe hî jî me re yariyê xwe dike. Bira yariyê xwe her her serê xwe û sîstemê xwe û ew ê xwîna me xwarî ka li vê belga me yurtkî öğrenci yurdikî çêkirî, xestexanekî çêkirî, unîversekî çêkirî. Peki çima vê belga me onka hatî belgê car jî tiştê xwe difiroşe belga xwe de zengîniyê çê dike û dike. Çi heqê wî heye? Nikane terbiyesizî ew ew terbiyesiziyê bila ji xwe re bikin. Eger pîreka Kurd, jina Kurd dinyayê dipirse bi bi herfê zêrîn tarîh yazmış kirî pîreka Kurda. Ew nikanî yariya xwe pîrekê Kurda bike. Baş e îdare dibe. Zorluği heye fakat mücadele meri bike. Zorluği ekonomik e, ahlak zorluği heye. İnsan hiki etik ahlak nemaye. Ondan sonra insan wekî berê xebat, ondan sonra xîret nemaye. Berê bi desta dişuxilîbûn ana her tişt rehetî bûye. Însan alişmişê rehetî bûye. Çîfçîtî tune, heywan kes xwedî nake. Yani însan hîkî zehmet naxwaze. Her kes genç telefûna daye. Yani üretim tune. İnsan pir rehetî elimî ye. Ji bo wî üretim tune be toplum kî gelişmiş nabe. Spas dikim. Spas dikim. Serçava.